Diyar dema te xweş be quwet bi ji bo te. Rastî jî diyar destpêkê me xwest em balê bikişînin ser bûyerên Til Aran û Til Hasilê ji ber her kes niha meraq dike li wir çi dibe. Paşê me xwest em bên cem te û mijara te bihêlin dawî di derbarê kehrebê de. Diyar niha ev demeke do te ji min re got te got ev demeke bajarê Dêrikê bê kehrebe ye. Rastî min nas dikin dixwazin sedema sedema wê yekê nas bikin got çima heta niha bajarekî weke Dêrikê bê kehrebe ye. Ya duyemîn çawa li nava bazarê êdî kar û xebatê xwe dimeşînin. Yanî bazar jî bê kehrebe yan jenetorên taybet hene kerem bike şan vateyê. Bila ra silav ji te re hemû temaşvanên hêja re. A rast ne kehreba giştî, ne muwelide û ne embêr li bajarê Dêrikê bi dehê rojan e kehrebe qut bûye û nîne. Niha ez li sûka bajarê Dêrikê me rastî jî a rast li paş min diyar e. Yanî ti kes li sokê nîne li ser tiliya kesê ku hatine sokê têne jimartin. Ev kesên niha li sokê hene jî ev jî bîkon karê we acil heye heta ku hatine sûkê. Ji ber ku rastî jî ev deh roja a rast kehrebe bi giştî li bajarê Dêrikê wek ku te jî niha te kerem kirî, yanî ew bajarek wek bajarê Dêrikê bibîne bê kehreb ku hemû gaz û betrol û mazot lê vê herêmê ye, lê ev herême ev dehê rojan e bê kehreb e ji kehrebê maye bê bar. Em zanin herêma Dêrik heye, herêma Beravê heye, herêma Koçerat heye, rastî jî li Dêrikê kehrebe qut bûye, milet heta bi saetên derengî şeva şiyar dimînin, yanî nizanin êdî wê çi bikin, hemwextî vê germahiyê havînê ku herarat xwe li çilê, 45ê dide îro herarat niha li bajarê Dêrikê 45 e, kehrebe nîne Aras. Heger hevkarê me yê kameravan Heval Ehmed hinek dîmen bi we re parve bike Aras, ev dîmenê ji sûka bajarê Dêrikê ne. Xuyayê Aras rastî jî ti kes li viderê nîne. Bila hevalê me me li alikar bibe em hinek atmosfera sûkê bi we re bi temaşvanên hêja re par parva bikin. Tê yanî ev sûka bajarê Dêrikê sûka sereke ye. Her tim tu dihatî viderê rê û rêba li vê sokê de Tine li îro diyar e Aras. Kes li sokê tine, kehrebe qut e, milet êdî dilê wan ji her tiştî maye, nikarin werin sûkî tiştekî bikirin, hemwextî vê bihabûna hemû nirxê kelopelan li bajarê Dêrikê. Rastî jî Aras kehrebe him ji xwe tine ye, him kartê kehrebê jî biha bûne. Mazot qut bûye û mazot biha ye, kes nikare mazotê bikire. Kelopel biha bûne, madeyên xwarinê, madeyên tewmînê biha bûne, kes nikare Bikire hemwextî vê sîstema nuh ya gumrikê ya ku li deriyê sînorî Sêmarga ji aliyê hikûmeta demkî ya Şamê ve hatiye sepandin û hatiye tayînkirin, her tişt li sokê biha bûye, milet êdî nizanin çi bikin rastî jî Aras her tişt hedekete. Tê payal hevalê me hin dîmen bide te Aras, ev sûka sereke ya bajarê Dêrikê ye, kehrebe qut e. Sûk ti lev û tevgera sokê nîne ne tenê îro Aras bi dehê rojan e, Hal û mesetê bajarê Dêrikê ev e. Milet çawa denda xwe xwe dikin, hinê jî rastî jî taqa şemsî danê. Niha wek vê meheleyê ez niha li ber im, taqa şemsî danê da ku esîrê we were cemdandin, kola we were cemrandin. Ka em ê bidexilin vê meheleyê de rewşa kehrebê, rewşa sûkê ji vê meheleyê nas bikin, bizanê rewşa kehrebê çawa ye berê dema te baş be. Yanî me jî behsê kir kehrebe nîne. Mewad biha bûne. Her tişt biha bûne. Wed'ê sûka bajarê Dêrikê çawa ye? Xwedê sûk miriye avarê ca. 5 saetê bîne sûkê de nîne. Meseleyê kehrebê û avê û hema her tiştî û ya herê mûm îro ce ser da qedexekirina matora jî. Îro bi sedê karkera karê wa hebûn herin ser karê xwe weke necarî, weke teyane, weke hemû mane sekinî. Yanî û meseleyê em pêra jî berî niha mesela 8 saeta pê dixistin kirin 5 saet. Dibêjin mazota xedemî nîne û za çi nîne. Yanî her tişt kêm bûye. Yanî xwe dibî. Saeta em ber têne şixulandin. Berî niha 8 saet bû niha kirine 5 saet. Îro bernamecê nû me darî kir 5 saet digote me pêxin. Îro hate dayîne. A dibêje 5 saet in. Dibêje mazot nîne kêm e mazota xedemî nîne. Esar hatine bihakirin çima? Dê bi xwedê esar bêje weke dî ez nizanim meselê esar bêje nema zanim. Dibêje gumrik biha bûye tiştê wilo biha bûne ez wê nizanim. Bes meselê dî xedemî kehreb û av hûn dibîn çawa ye. Em dibînin rastî jî yanî berê niha jî em dihatin sûkê sûka bajarê Dêrikê rê û rêba li şariha de tune bû. Îro kes li ser tiliya têne jimartin. Hûn dibînin ha xwedê belkî 5 insan sûkê de nînin. A dikarê bi jimar bijmêrê 5 kes sûkê de nînin. Yanî meselê kehrebê û av û yanî weda gelkî zehmet bûye. Ser çavan wisa. Belê a raste dîr yanî xwediyên mehelatan e xelkên bajarê Dêrikê ne dibêjin yanî rewşa ku tê de jiyan dikin ev deh rojan li bajarê Dêrikê. Kehrebe tune ye, kehrebe qut bûye, her kes bi zorê yanî jiyana xwe ya rojane bi rê ve dibûn. Rastî jî a rast yanî ez nizanim ji te re çi bêjim û çi nebêjim. Kehreba li bajarê Dêrikê ev dehê rojane hatiye qutkirin. Lev û tevgera Sûkî ji wek ku niha dîmen li paş min diaxivê a rast bê ku ez ji te re behsa rewşa bajarê Dêrikê bikim, dîmen li paş min diaxivê ku miletên bajarê Dêrikê çi rewşê jiyan dikin hemwextî Vê germahaya havînî ku îro heraret 43 heta 45 e li bajarê Dêrikê lê kehrebe tune ye. Rastî jî yanî zarokan e, dayikên, bav in yanî nizanin wê havînî de wê çi bikin. Em dibînin em li herêmê de jiyan dikin a rast milet heta bi saetê dereng î sibeha şiyar dimînin xewa wan nayê dibêje em nikarin bê kehrebî em razin rastî jî nizanin êdî çi bînin ser ziman di vê dema havînê de. Qutkirina kehrebê li alîgî û bihabûna kelopelan alîgî em rastî jî a rast dîmen li paş min diaxivê dizanê rewşa bajarê Dêrikê halê hazir çi ye. Belê. Gelekî spas ji bona kê te, ji bona kê mêvanê te jî diyar em spasiya te dikin li ser vê mijarê. Pêvîne ku aliyên peywendîdar dîtibin û êdî li ser vê meseleyê han bisekinin çareser bikin. Gelek spas.